Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birayê ezîz, genc û cihêrên xweştivî. Gelek tiştê heyî em çava nabînîm, goha gulê nabîn. Bes ne maneyê me îman pê nîne. Yanî mesaîlê fîzyayê ev rokiya wextî behs dikin ulemayê fîzyayê gelek gerdê teyn, maddeyê teyn gelek biçîk in, zerre ne û biçîktir in. Çava nayêne dîtinê û me îmana pê heyî. Gelek eswat û dengê teyn nayêne guhê me, bes me îmana pê heyî. Gel vê çendê Xwedê Teala di Quranê de kerem kir tu dibêjitin, Bismillahirrahmanirrahim, Suret El-Beqere, Elif Lam Mim, Zalikel kitabu la reybe fîhî, huden lil mutteqîn, ellezîne yu'minûne bil gaybî. Yanî Xwedê Teala ev kitaba hene ku la reybe fî, çi şik û guman tê de neye, rast û dirist e, gotî hîdayet e bo mirovê teqwedar, Kelîma ewil Xwedê Teala behs kir got, Ellezîne yu'minûne bil gaybî. Ev tiştê di gaybiyat e, ew ê di ne ber çav. Û çavê me nabînin. Eqlê me çi dibitin negihete îdrakê û dirist em tê negehîn û neyête ber guhê me, me îmana pê heyî. Meselan Xwedê Teala, kê ji me Xwedê Teala dîtiye? Bes me mezinatiya Rebbil Alemîn ya dîtî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem e. Pêxemberê Xwedê gelek ji wan e. Melaîket, ecine, behişt û cehenem, qiyamet, qebir û xeyrê van mesaîlê tenê. Hemiya me îmana pê heyî ji mesaîlê di xeybê ne. Lewma Xwedê Teala me di hitwa mirova kir evêt îmanê bi xeybiyata tînin. Bêje ne her tiştekê mirovî bibînit île te îman pê hebitin. Gela tiştê hey em nabînin me îmana pê hey. Gela tiştê hey em gulê nabîn me îmana pê hey. Eve jik usuleke ji usulêt îmanê bi xeybiyata. Bêje me îmanet îmana me qayîm bitin, baweriya me qayîm bitin bi Xwedê Teala û ew tiştê di Xwedê Teala xeybî behs kir ku me îmana xeybî pê hebitin ya mutlaq û ya qayîm. Eger me îman pê nebit manayê em ne misilman in. Wesselam aleykum.